Bi navê Ofîsa Jin û Zarokê di hundirê Encumena Niştimanî Kurdî de me ev workshop hanî li dar xist li ser daxwaza hevalê me yê ofîsê li ser temkîna jinê siyasiya û mafê wê di hemû wara de ji nav van mafa mafê wê ku bikiyê cihê biryara siyasî. Em spasîk mezin didin mamoste Şivan Îbrahîm ku van van umûra kişe ji me re şirove dike bi rengekî berfireh. Li dirêjaya du roja em bi hêvî ne rojê bê em karibin workshopê wilo di heme warê mafê jinê de em karibin pêk bînin ji bo endamê vê mektebê.